Serokê hilbijartî yê CHP'ê Ozgur Ozel do ragihand ku ew ê partiyek nû ava bikin piştî vê li Enqerê bi serokên bajaran ên hilbijartî yên partiyê re civiya. Civîna Ozel wekî gava yekem a ber bi damezrandina partiyeke nû ve hate dîtin. Ozel got îro li Tirkiyeyê partiyeke nû tê damezrandin, ev partiya nû ji heremî navçe bi navçe, tax bi tax, gund bi gund tê avakirin. Partiya nû dê di rojên pêş de ji hêla endamên me yên parlamentoyê ve were damezrandin. Piştî civînek pir xweş, wisa anî ser ziman Ozgur Ozel, piştî civînek pir xweş em ji bo ku bi hev re ber bi desthilatdariyê ve bimeşin, ber bi bajarên xwe ve belav dibin. Hûn ê di demek nêzik de me li parlamentoyê bibînin. Ozgur Ozel ku piştî biryara 36emîn Daîreya Sivîl a Dadgeha Herêmî ya Enqerê ya di 21ê Gulanê de ku Kongreya Asayî ya 38emîn a CHP'ê betal kir, ji serokê CHP'ê hatibû dûrxistin Ozgur Ozel doh cara dawî di civîna koma CHP'ê de axivî. Ozel di civîna komê de got em partiya xwe ya nû bi avêtina gava yekem bi endamên me yên parlamentoyê re yên ku gelê me hilbijartiye û raye dayê wan ava dikin.